guherina civakî an jê min bêjin guherîna sosyal. Meriv dikare têgeha guherînê wekî ji rewşekî derketin û derbasbûna rewşekê din yan jî wekî cihêrengbûna tevgera berê binasîne. Li gor vê yekê guherîn têgehekê wiha ye ku tu îstîkametê îfade nake. Wate dikare erenî be û dikare neyînî bêje. Her du rewşê yanî çûyîna beripêş yan berepaşî guherînin. Cihêrengbûnên di civak xweza mirov û kulturê de pêk tên wekî guherînê têne nirxandin. Guherîn wekî qanûnekê bi vê nevê ye û hemû heyînên zindî û nezindî digûncîne. Civakên kevneşopî û modern hemû civak di dêmajoya guherînê de ne. Civakekî naguhêr tune ji hêla guherîna sosyal ve di nav civakan de ji hêla wespînî, çendanî û hêza guherînê ve dibe ku hinek cihêrengî hebin. Di civakên nûjen ango modern de guherîn bileze û di kadên cihêreng de pêk tê. Guherîn ji hêla wespînî ve xwediyê taybetmendiyên cihê ye. Başa gelo meriv dikare başa çend ya çi taybetmendiyên guherîna civakî bike. Ev taybetmendî wekî guherîn bi vê nevê ye. Guherîn dikare berepêş yan jî perepaş pêk were û leza guherîna civakî di her civakî de cihêreng e. Guherîna ku di saziyekî de pêk tê saziyên din jî dixebin bandûra xwe û saziyên din jî bi demêre ji wê guherînê ketûmet dibin. Guherîna civakî dibe ku ji ber xwe yan jî bi destekarî pêk were. Guherînên ku civak ji wan re neamade ye pêk tên rê li buhranan ango krîzan vedikin. Guherîn xwedî erkekî dualî ye. Ji aliyê vêkê hem hebûna civakê diparêze û li aliyê din jî dikare hebûna civakê bêxe xeterê jî. Sebebên guherîna civakî yek îcade dido keşf an jê min bêjin vedîtine pêşveçûna teknolojiyê ye. Dînên ango olên nû ne, baweriyên cihê ye, pêşveçûnên pîşesaziyê ye, zêdebûna nüfusê, ketûmetbûnên kulturî, şer, kerasetên xwezeyî û bûyerên dûrekî û hevê dîrin. Di dêmajoya guherînê de civak bi gelek pirskirêkan re rûbirû dibin. Çitên nû herdem wisa bi heysanî nayên pejirandin û cîbicî kirin. Carinan jî li dijî guherînê meriv dibîne ku bertekên sosyal pêk tên. Di nav alîgir û dijberên guherînê de berberî derdkeve holê. Encamên guherînê cihêreng in. Carinan pêşveçûnên erenî û carinan jî encamên neyînî pêk tên. Wekî mînakekî meriv dikare başa îcada tirimbêlê bike. İcada tirimbêlê di hemû civakan de rê li ber guherînan vekiriye. Ev yek jî diwarê bazirganî ve guhaştin, sanayî û hevê din de bûye sebebên pêşveçûnên erenî. Li gel vê yekê meriv dibîne ku ev pêşveçûn diwarê paqijiyê hewayê, qezayên trafîkê û hevê din de bûye sebebê hinek encamên neyînî jî. Guherînên ku dikada çanda manevî de pêk tên ji encamên guherînên teknolojîk ango maddî cihêreng in. Guherînên ku di vê qadê de pêk tên ango qada manevî derengtir têne pejirandin û bertekên dijber zêdetir û bihêztir in. Civakên nûjen di vî warî de li gor civakên kevneşopî zêdetir xwediyê şert û mercên erenî ne. Faktorên giştî yên wekî şert û mercên erdnîgariyê û demografîk dîsa meriv dikare bibêje ku bandûrê li guherîna civakî dikin. Faktörên ku ango em bibêjin pêkarên ku guherîna civakî zûtir dikin ji ev in, îcat û keşf, zêdebûna ango berhevdana daneheva zanayiyê, haletên ragihandinê yên girseyî, hebûna komîk û kesayetên xwedî bandûr, şer û koçberî û faktorên teknolojîk in. Faktorên ku guherîna civakî kêm an jê em bibêjin hêdî dikin ji ev in, xwecihêkirina civakên din, hebûna statîkoperestan, kemasî û hindikiya çavkaniyên xwezayî û mirovî û girêdaniya an jê em bibêjin girêdaniya hînbûniyên civakî.
Taklidên guherîna civakî jî guherîna civakî li gor faktörên ku rê li guherîna civakî ve dikin û li gor şeklê guherînê du taklîd e. A yekêm guherîna civakî a serbest e. Guherînên ku bi demêr he ji ber xwe ve ango spontan pêk tên guherînên ku ji ber zêdebûna nüfusê, zêdebûna daneheva zanayiyê û ji ketûmetbûnên civakên din pêk tên ev cure guherînin. Ev cure guherîn ne xwedî pîlan û teklîpêkirinê ne. A duyêmî jî bi rêya teklîpêkirinê guherîna civakî heye, ev cure guherîn jî berevaciya guherînên serbest bi rêya teklîpêkirinê pêk tê. Du teklîdên vê guherînê hene. A yekêm guherîna plankirî a demokratîk e. Ji alî rêvebiran ve tê rêvebirin û li gor planekî dimeşe. Dem lez û hêla wê ji alî rêvebiran ve tê destnîşankirin. Li Tirkiyeyê ev cure guherîn ji alî teşkîlata plandayîna dewletê ve tê rêvebirin. A duyêmî jî guherîna bidestekarî ye. Ev cure guherîn bi zordestiya hêz û saziyên hundirîn an jî saziyên der pêk tê. Bi vê yekê re di sazî unsurên civakî de guherîn pêk tên. Ev cure guherîn bi taybetî di civakên otokratîk de pêk tê.